Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, Ecêba ser ecêbê. Şewêşê kal edî xeber neda. Ji cê xahê dîka rabû, pêşa bêşmêrtê xwe ji qirş û qalan daşand, çav kire min wekî ez jî rabim. Rabim em herin. Hema wê demê Maşîneka Moskvîç hate nêzîkî me û kirt sekinî. Şofêr serê xwe di kabînkê re derxist bi beşereka xweş got, Xalê Şewêş, kerem kin siwar bin ez ê we bibim. Mirazê me li te bibe law! Wî bi dil got. Ez nikarim rûnêm, serê min tê de gêj dibe. Min kir ku bikenim, lê bi destê xwe re xwe girt. Ji xwe şerm kir û ji xort re bi dil razî got. Êvar xweş e, gund jî dûr nîne, xweybext bî, here, em ê bên. Şofêrê cihal beşe ve hat, ser milkên xwe hilkişand, bi curekî heyfhatin xatirê xwe ji me xwest û ling da hespê hesinî. Evdalê nenê ye, şevê şekal di ber xwe de got. Ew hê di zikê diya xwe de bavkê wî, Cercoyê Remmetî emrê Xwedê ciyanî. Paşê gava ku wext ji wextan temam bû, xazgîniyê wê evda Xwedê gelek hatin. Hema merî ya Xwedê gerek bibêje. Kurên Hemîdê Îbo ketine ortê. De mêrikan deh birane di gunda qedirgirtîne. Gotin heyran nenê di halî ye. Hela bira aza bibe, heger qîz bû hemin bidine mêr. Lê ku bi xêr kur bû, hûn ê çawa destê xwe ji xadê bikin û warê mêrika hinda bikin, dûyê wî biqelînin? Bira li ser kurkê xwe bisekine, bi firax e, paşê kêfa wê ye, mêr dike, mêr nake ew dizane. Dê û bavê wê edî dengê xwe nekirin. Ji wê rojê bi şûnda Kesekî jî behsa mêrkirina wê hirmetê nekir. Û issa qewmî Xwedê ev kurik dayê. Warê bavê wî şîn e law. Wê kulfetê jî xwe da ser û xortekî wiha bi merîfet mezin kir. De te bi çavê xwe dît, kurê issa di nava olka me de tune. Gund û gundîtî jê hez dikin. Niha jî xwe re ev maşîne kiriye û wextê azabûnê Qencî dike bona der û cînara. Dibêjin qîzeka ji gundê Qulî Begî hez dike. Erê min got. Xwedê miyaser bike, xortekî delal e, emrê wî dirêj be. Û êpêce wext ger bû. Paşê min xwe zeft nekir lê zêde kir. Kalo, çi dibêjî? De were niha jî em bi fikrê xwe ve herin gundê te yî zarokatiyê. Sêvikê, çika we ew şev çawa derbas kir? Û seba we ew roj çawa dest pê bû? Erê, dem herin welatê Eyntabê edî law. Kalê di ber xwe de got, dilê wî tijî bû, hat birêje. Em herin. Em ku sibê rabûn, wî dûmaya xebera xwe ya nîvcî wiha dest pê kir. Medîna Xwedayê lê çi binêrin? Ev merivên mala Emerîk, mala Neho, Memo ji xwe re ji xwe re ji malan derketin bi çolê ketin. Tiştekî ecêb e. Ew çi gilî, ev çi hewal, kesekî serederî lê nedikir. Hinekan digotin wê birevin. Hinekan digotin ku bar bûne. Edî çi bibêjî wekî nedigotin. Bi şev jî venegeriyan nehatin malê xwe. Lê berbangê ji nişkê ve bû hewarî, bû ewte ewta seyên gund. Dengê xeberdana merivan dihat. Tiştek diqewimî di nava gund de. Ê kê diwêribû derê mala xwe vekira derketa devla. Dayê min kire gazî. Ev hebe tine be esker e, romê me qir bike. Rabe em rêkê ji xwe re bibînin dayê. Xezal edî li ser linga bû û nizanbû çi bikira. Lê diya min ne dengê xwe dikir ne radibû. Merov digot qey miriye yan jî ketiye xeweka mîna xewa mirinê. Te re rast bêjim ez tirsiyam. Tana kiras û derpe min banz da rex cê wê sekinîm. Destê xwe da ser eniya wê û ecêb mam. Wekî hişyar e. Dayê, min gotê, ji çi re dengê xanakî? Ne seba te ez mirim, çi li te qewimiye dayê can? Ca xeber de. Tu nabî nava gunda çi diqewime? Tişt tune dayî qurbana serê te be law. Wê bi dengekî lerizî ji min re got, Sebir bike çika Xwedê wê ça bike. Lê em ranebin. Ne gund di ser hev re çû. Lê tu çi dibêjî? Tişt tune birayê diya xwe. Wê bi dilovanî got, Çawa dixwîne Elî, Niho, Bedo vegeriyan hatin. Ê ew hê xirab ne kurom, min gotê. Hebe tune be li vê ortê tişt diqewime û çûm ser cê xwe. Min destê Xezalê girt, dilê wê xand, ê xwe jî bi wê kire eyan. Gund dîsa seqirî. Bi tenê zûrezûra hirçê nedihate birîn. Kevirê qulî be, ez di dilê xwe de fikirîm. Wê xêr e vê berbankê, aha nastirê. Min texmîn kir wekî diya min û Xezal jî mîna min difikirin. Lê seba xatirê min dengê xwe nakin. Paşê ez ketim nava cî min kir xewa berbangê hildim. Lê edî çi xew! Derdê bavê jî hate ji bîrkirinê. Dergîsiyê Xezalê hatibû. Erhede wê şerê çêbiya. Ew jî ne bavê min mal bû ne jî apê min. Bi kulfet re şer nedibû. Li vê ortê kî dima? Ez. Ê min ê tenê çi bikira? Destê tenê deng jê nayê. Ji malê qe derneketa ma, mirin ew mirin bû. Derketa ma, ew jî wê çawa bibiya her Xwedê bizanbe. Hemîka min destê xwe ji ser xwe hildabû. Lê gunê min bi dayika min e reben dihat û bi canika xwe. Wekî her tişt dabû bin piyê xwe, xwe avîtibû ber bextê min, mala me. Min destê xwe hejand kir ku wan fikra dûrî xaxim. Lê destê min li xezikê ket û ew weciniqî. Simila! Wê got. Çi li te qewimî? Çawa ye? Hê ranezayî? Qet! Min gotê, Kermêşa guhê min gest. Min kir ku lêxim destê min li te ket. Razê, razê. Hê xêlek şev heye. Û sibe li dinya alem safî bû li me jî. Min dîna xwe da diya xwe, çawa ye? Rengê wî bibû ya miriya. Çawa min texmîn kir, şev xew neketibû çavê wî. Di xwe de dikewgirî û dişewitî. Her tişt li min eyan bû, lê min dengê xwe nekir. Min hila çend xeberê xwe jî gotin de kir di ber dilê wê de bêm. Ew beşê ve hat û pişta xwe da min. Nedixwast wekî ez lê binêrim. Xwe çû çêlek berdan û bir tevî garanê kir. Min texmîn kir naxwaze ez derêm derva. Û ez jî derneketim. Teze sibe şîrîn bû. Tîrijê di kulekê re avête hundir. Bîna min pê re vebû. Rûniştim xurîniya xwe bişkînim. Ew bû min teze simila got û pariyê pêşin bire devê xwe, dîna xwe dayê kurxalê min, Koço. Devê xwe kire kulekê bi dengekî xizexiz deyn li min kir. Şewêş! Şewêşo! Ca derê derve hila. Min banz da, bûkê kir ku pêşiya min bigire, min ew alîkî tev da û derketime derve. De pizmamo, bira xêr û bêr li te de bibare kevir û kuçikên dinyalingê li min da. Hema li ber derî Elî, Niho û Bedo ez girtim. De dane min. Esa kirin her Xwedê dizane. Xûnê ez hildam. Edî nizam çawa bibû, lê min ku çavê xwe vekir, hew lê nihêrî ez di nava cî de me. Gundî, cînar wê li ser min tijî bûne û ax, ax, ufe ufa wan e. Hinek kulfet digirîn, hinek ji mala Amerîk re giliyên nerê divêjin. Hemîn helal ya min jî xwe peritandibû, di qulçekî de rûniştî bû, hêsir dibarandin. Lê tu were, diya min ne dengê xwe dikir ne jî hewar û gaziya wî bû. Gava ku çavê min bi çavê wê ket, beşera wê xaş bû û lezelez gazî yekî kir. Wekî qurban berxa miya sore beş şerjê bike. Û xûna berxê hildan hinek li eniya min xist, wekî din danî alîkî. Paşê hat û kêleka min rûnişt. Destê min kire devê xwe bû mirçe mirça wê ez maç kirim. Şikir ji vê gavê re birayê min wê got, Qe çawa yî? Xacikî xa gazin nînî? Law la ez mirî, law ez qurbana te bim, dê qurbana te be law. Û gava ku xelq sêrek bû, kesekî xerîb nema, rabû bêşmêrtê min, ber û pêsîrê wî di xûna berxê de kir û dîsa hat li kêleka min rûnişt. Hema wê demê kurapekî Elî hat malê û gote diya min. De edî êvar e, hesp hazir in, rabin. Çawa ye? Min ji diya xwe re got. Temo kurapê wî Elî, kîjan ez kuta me, di pey van kirina re bûye merivê te, çawa ye? Kifşê ye esa ye, diya min bi xweşxeberî gote min. De rabe law, Ez ê bi destê hikûmetê nenerên isa bînim serê wan wekî ew heta kurê kuran jî bîr nekin. Ez diya te me. De rabe law, rabe em herin. Û hespanîn. Ez ê birîndar, diya min û Xezal siyar kirin û me hema bi kincên xûnê ve ajotin. Lê ecêb ew ecêb nîbû. Ecêb ew ecêb bû wekî gundiyan li dewsa ku em bi şûnda bizvirandana, li ber me bigeriyana, nehiştana em biçûna şikiyat bikira, hatibûn me verê dikirin. Hela Bedo jî di pey wê lêxistinê re rex diya min ketibû û pistepista wî bû, tişt dikotê. Diya min jî bi serê xwe ez dibêm qaliya xwe jê re digot. Li ser wê yekê Xezalê jî çav kire min wekî lê binêrim ev çi nenere ne. Bi wê êşê, bi wê birîna serê xwe min xwe bi xwe re got. Diya min xwe hinda kiriye wekî esa şîrîn şîrîn wî dijminî re xeber dide çawa ye? Qe namûs nake, şerm nake, xerq li kurê wê bikute, ew jî esa bi wan re can û qurban xeber bide. Dayê, min hêrsanî got, ew çawa ye, te xwe hinda kiriye, niha bidin min ez ê xûna wî gedeyî fir bikim, veçirim, çawa ye, tu jî rex wî ketî û diçî ser şikyat? Bihêle. Heke kurê bavê xwe ye, de bira niha jî bê ser min. Ne bi mixenetî, bi sê hevalan bavêjin ser yekî, de bira teze bê em şer bikin. Û min berê hespê bi wî alî da kir, ajote ser, wekî xençerê bavêjim stiyê wî. Diya min bi wê lezê pêşiya min girt. Lawo! Wê bi dengekî girî gotê. Bidî xatirê Xwedê û mêran, paşê ya min. Min kiriye tu neke, di riya xwe de here, karê te pê tune be. Bedoyê mirûzkirî hê para ma û me her sêkan xatirê xwe ji herçî verêkirî xwest û berê xwe da dû taxê, wekî herin şikiyatê xwe û maldergîsiyê Xezalê bikin. Me ajot, giresore kete orta me û gund û me idî taqeta xwe jê birî. Em ku gihîştine dutaxê, edî sî bû wekî lingekî. Me rast ajot ber derê dîwanxaneyê. Ji hespê wesiyayê peya bûn, min bir di mêrga pêşber de tewiland, hatim gihîştim kulfet. Wê çaxê apê min ê remetî ji me ve derket. Dîna xwe da kincê min ê xûn, mala min şewitî. Got, diya min tenê kir, qasekî pê re xeber da, paşê vegeriya aliyê me û got. Qoçax bin, şikayetê xwe berk bikin, wekî careka din jî lingê xwe goyê xwe nexin. Bi tenê şikayetê xwe bikin, wekî din hûn tiştekî nizanin. We derç kir? Gava ku wî sa got, min li wê derê zimanê xwe gest. Dî tu tişt negotê li Xezalê nihêrî. Min di çavan re texmîn kir, wê jî apê min fehm kir. Û apê min da pêşiya me û em birin dîwanxaneyê. Bînbaşiyê Romê cixare di dêv de, şûrî li piştê bi yekî simbêrpalikê ejdeha re mijûlî dikir. Gava ku em ketin hundir, wî cî nîşanê me da û got. Buyur, xoş geldî. Diya min gotê, Çox raziyam, padşahîm. Bînbaşî beşerxweş bû. Bi destê xwe re gazî zabitekî kir û ji me re got wekî em herin cem wî. Zabitê kinikî hipiz, serçavterikî em birin otaxeka biçûke qilêr. Cî nîşanî me da, em rûniştin. Gava ku pê hesiya wekî em bi tirkî pakî nizanin, wî çaxî gazî zabitekî kurd kir serhing û bi dilbendî me destpê şikiyatê xwe kir. Pêşê diya min caba xwe da, wê got. Ev bûka min tu gunê wê tune. Kurê min hez dikir. Lema neçû kurê Emerîk Elî nexwest. Hat bi ser kurê min de rûnişt. Elî li kî derê ye? Zabit bi hewaskarî pirsî. Li gundan e, gunda. Li gundan e? Demek Elî gundan e? Wî destedest pirsî û pê re jî gazî eskerekî li ber dêrî kir, guhê wî de tiştek kire pistînî û dîsa diya min re got. Paşê, paşê wê gava ku bûk hat ser kurê min de rûnişt, ev Elî, kurxalê wî Neho û Bedo qaçax bûn. Wekî kurê min an jî mêrê min li cîkî bigirin, heyfa xwe hildin. Demek te got qaçax bûn? Zabit navbirî dayê. Qey çûne Ursêtê? Ursêta çi? Diya min ecêbmayî ma. Ew di şikefta nêzîkî gund de, şikefta asê de bû. Hinekan jî digotin di guhê re pêz de ew dîtine. Kurê nemerivan ji gund dûr nediketin. Bi gav û saet pey gedê min digeriyan. Me jî nedihîşt wekî kur ji malê derî. Û aha bi tirs dilê me de çende kete wê ortê, lê gava ku we mêrê min xişo girt, birayê wî jî hate vir, hema îro şev nîvê şevê gedengê min gazî derva kirin û anîn vê roja mirinê. Wê ez nîşan dam. Zabit hinekî rengê wî xeydî. Tiştek ji Serhing Begê re got û xebera kaxiz bi ser de zêde kir. Çi? Ya min ji tercmecî pirsî. Zabitê dewletê çi got? Qet. Serhing derew kir û bi dengekî qelp keniya. Îcar helbet ya min bi dengekî ricafê jê pirsî. Zabit di xeberdana me re texmîn kir wekî pirs dereqa çi daye. Got. Îcar niha hûn çi dixwazin? Ez niha dixwazim wekî dewleta Îslamê ji heqê wan bê der. Ku carekî din jî tiştê wiha nekin. Yaxşî, zabit te got rêça nêçîrê dît. Got û giliyê diya min temam nivîsî, paşê hibirdang danî pêşê, gotê wekî tiliya xwe bike nava hibirê û binê kaxaz de dayne li dewsa qolkişandinê. Û ji wê bi şûnda jî min pirsî. Min jî çawa hebû gotê. Axir edî bi ser ketim. Em dijminê hev in. Gotina diya min rast e. Ew bi gav û saet li dora gund diçûn û dihatin. Wekî heyfa xwe ji me hildin. Û wexta ku dîtin wekî ne bavê min li malê ye ne jî apê min, hatin zore zor ez ji malê derxistim û ev hal anîn serê min. Ez jî ji dîwanê rica dikim wekî guh bidine şikayetê me. Çi ku dimîne derheqa dergîsiya min de bira hikûmeta padişê bizanbe, wekî min ew nerevandiye. Ew bi lingê xwe hatiye, xwe bi xwe hatiye. Me jî êdî nikaribû ji malê derxista, bi nav û namûsê wê re bilîsta. Qîz bû, gune bû. Dergîsê te rast divêje? Zabitê Kurd ji Xezalê pirsî. Xezalê serê xwe berjêr kir, Issa soro moro bû, te digot bû av nerijiya. Paşê hêdîka di guhê xasiya xwe de kire pistepist, diya min got, Bûka min dibêje rûreşî tê heye, lê rast e. Ez bi xwestina xwe çûme. Malmîrê min kesekî gunekar nîne. Heger tiştek li vê ortê hebe ez ê bi xwe gunekar kim. Dergîsê min î berê tevî kurxalê xwe seba wê yekê ev kir anîn serê wî. Wê ez nîşan dam. Lê dibêjin wekî ew çûne Ursêtê. Zabit dîsa jê pirsî. Ursêta çi? Diya min jî pêdevê bûkê dîsa got. Ew xût seba min qaçax bûn û bi gotina gotiyan tu rojekî ji gund derneketin. Yaxşî, zabit got hibir danî pêşiya me, me jî tiliya xwe tê de kir û di binya nivîsara zabit de danî. Hema wê navê yekî kinî bêtewşe xwe avête hundir, bi dengekî bilind got. Cihab gel mîjdî qazix. Diya min ku ew xeber 20 hindik ma biteqe. Lê zû xwe girt û zûr bû li çavên zabit nihêrî. Hela sebir êle, zabit got, kaxazên me di dêz de ji otaxa xwe derket û çû. Diya min jî ku bi ser hemdê xwe de hat, tiştek ji paşila xwe derxist, wiha kereker kire destê zabitê kurd, ew ê te lê nihêrî, rengê wî xweş bû û hêja bi çavekî qenc li me nihêrî. Bo Xwedê be, diya min gotê, ev çi pirs e, çi hewal e, çi qaziq qazixa wan e? Hey Xwedê mala we xerab bike Êzdîno! Zabit gotê, çawa ye? Hûn hela haj bayê dinê tine ne an qestîka xwe tatî davêjin? Mezinê êla we hatine şikayet kirine. Divêjin, Elî, Miho, Bedo çûne cem padşayê Ûris. Wekî êla we welgere herin welatê kafir. Bi gotina wan mêrê te jî beledî ji wan xortan re kiriye. Lema jî ew girtine. Niha jî kazax ji wan re derketiye. Wê êvarê ecêbên giran bînin serê wan. Niha jî çûn wekî wan hersê xorta bigirin wê vê şevê wana jî bikujin. Lê axirî? Axirî çi? Wekî ev gilî li ortê hebû, idî we çira zû da nedigot, şikayetê xwe nedikir? We bigota, wekî qumsî nemam şeran davêjne me. Lê niha idî her tişt dereng e. Kaxaz li jorê de hatiye. Erê vê yekê jî bibêjim, wekî ew her çar girtiyê we jî tirsana di êvar de zar ketine û dest û lingê wan dihejin. Zabit Serhîng esa hêsa bi ken û rehet digot, te digot dil nîne di qefesa wan de, ne jî xûn û cegera wî heye. Lê em hindik man dîn bin. Ri di nava me de tegirî, hate serê pozên me, xûn di nava me de miçiqî û têlên spî di nava porê diya min e reben de zêde bûn. Te digot her yek Bû şûjinek û kêranek. Xezal hemin xeriqî. Min birînê serê xwe, kincê xwe yê xûn jî hemîn bîr kir. Ax bavo! Min di dilê xwe de digot û dikir ku serê xwe dîwar axim, bihencirînim, ji vê dinya pûçe derewîn xilas bim herim. Feqîrî bavo! Qena hema gule bikirana yan dar dakirana. Ev çi ecêbê giran wekî dixwazin bînin serê wan kalemêran. Ax bavo bavo! Û di wê helebelê de ji nişkê ve dengê diya min kete guhê min. Lawo çi we qewmî? Bi ser heşê xwe de werin. Xwedê mezin e. Ne we bi xwe bîst em seva çi hatine. Wana şerekî ça avîtine me. Meqîs revandiye bira wî ji xulî binêrin. Edî ûrsêta çi, paşê çi? Ez dibêjim wekî hûn dengê min bibîn. Yanê na riya Stenbola wêran riya heft roja ye. Ez ê bikim riya roj û danekî. Ez ê textê Reşîd Paşa bihejînim, dinya elemê bi xwe û bi wan bihesînim. Çika çi hewal e, çika çi re? Şikatê cimata xwe pêpez dikin. Qet xema nekişînin. Wê got, Ez diya te me law, xwişka Qero û Çaçan im. Ez nemirî melayê. Diya min hê xeber dida. Ji gotina wê ez idî dageriyabûm. Di ser heşê xwe de hatibûm. Mirov digot qewat min zêde bû. Re li ber min dihat. Û destê min xeber xeber çû ber bi xençera min. Hela bira esa bikin em ê bibînin û min çav kire Xezalê wekî terka hêsiran bide. Zabitê Romê vegeriya li me nihêrî, paşê dîna xwe da ser hing, meriv dibê her tişt fehm kir. Serê xwe bir û anî. Em raçav kirin Dîsa bire dîwanxaneya bînbaşî. Apê min wê ew mêrê simbêl palik pulikî hê li cem wî bû. Gava ku çavên wan me ketin, çavên wan te digot teyîsîn. Lê tu tişt negotin. Em dîsa li cihê xwe yê berê de rûniştin û li hiviya xeberdana bînbaşî man. Demek hûn dibêjin wekî Elî Emeroxlî. Nihoyê Mihooxlî, Bedoyê Memooxlî seba Xezalê qaçax bûne, erê? Padşayî sax be, belê hema isa ye. Diya min bi destê tercmeçî caba wî gelekî bi hemdê xwe da. Lê dibêjin wekî ew çûne Ursêtê, Tilbîsê. Ji wê yekê re hûn çi dibêjin? Simila! Diya min dîsa mêrkîmî caba wî da. Ursêta çi? Tilbîsa çi? Tu dibêjî ez dibêm. Wê ji çi re herin? Dewlet xwedê serê dewleta îslamê. Şikir, çi ji me kêm e? Qet tişt. Nan bibêjî nan heye, dew û qatix ew jî heye. Şikir, tiştekî me bibêjî kêm hebe tune. Xelq çawa em jî isa. Tek tenê giliyê min ew e wekî hûn şikayetê kurê min binivîsin. Wekî din ez bi wî serî kim. Tiştek di vê ortê de tune. Ew kalemêr jî yazix in, çoçûx moçûxên wan hene. Gune ne, bi fireyan lawên xwe bi çavê remê li wan binêrin. Bira cihê am û tam nezêrînin, gidî. Diya min digot û digot, herçî li wê derê bû, ker bibûn. Mêşê bikira tizînî wê bihata bîstin. Mala jinê cilheta wê û xeberdana wê şewitî. Bi xwe jin nîbû, mêranî bû û bînbaşî jî xebera wê nedida birîn. Bi tenê li destê katib dinihêrî. Wî jî lezelez dinivîsî û belgên kaxazan li pey hev wel digerandin. Dîwana bînbaşî tijî qulixdar bûn. Gişk li heviyê bûn çika wê çi bibêje. Lê wî ti tişt negot. Avek xwest. Di taseka mezin de av jê re anîn. Vexar û bi dezmalê simbêlên xwe yên reş paqij kir, bi şûn de kir. Diya min li dezmala di dêz de nihêrî, nihêrî û bi ser dêmên wê ye hêrs û kîn, te digot gul û nûr barîn. Li aliyê tiyê xwe nêrî. Wî jî bi çavan tiştek ew da fehmkirinê û berê xwe guhast. Dezmal dezmala diya min bû. Wekî wê gavê edî gihîştibû bînbaşiyê dewletê. Diya min te digot edî hêrsa wê danî, ker bû. A na! Bînbaşî bi dengekî bilind got. Edî? Edî tê xweş bî. Diya min bi hemdê xwe gotê. Edî tu tişt tune. Min xilas kir. Niha min xavîtiye ber bextê te, kurê te, hesp û zînê te. Min bi qurbana xwe bike. Li wan feqîr û fiqareyan rem bike, niha ziravqetî bûne, gune ne. Pirsa bûka min jî serrast bike. Bibêje, karê wan bi me tune, me qîz nerevandiye, ew bi xwe hatiye. Qelen dixwazin, bira bên qelenê xwe bixwazin. Em li ber wan sekinîne, xwe nerevîn. Wekî din min qurbana xaliya binê lingê xwe bike, xatirê min hurmetê neşkêne. Û wê demê dîsa derî bi şirqîn vebû, dîsa ew zabitê lazekê din hate hundir, lê vê carê şek lê şikestî û perîşan. Kaxazek da destê bînbaşî û di cihê xwe de mix bû. Ew ê te jî dîna xwe dayê, welgerand, dîsa lê nihêrî, xwend û bi beşereka xweş got. Ana, wele min bihîstibû derheqa zorbûna jina Êzdiya de, lê min nedîtibû. Niha wele min li ber çavê xwe dît. Edî rabe here. Dîwana Îslamê li wan girtiya hatiye remê. Şeva îşev te ew ji mirinê dane xilaskirinê. Derabe, min da xatirê te. Filan kes, niha me ew xeber bihîst, em ji cihê xwe nelipitîn. Çawa ye, gelo me bi xeberdana wî bawer nedikir an çi bibû? Diya min li wê derê jî xahin danekir. Çû bi destê bînbaşî girt, bû mirçemirça wê destê wî paç kir. Çox! Çox raziyam. Gotê xatirê xwe jê xwest û hêja ji dîwanxaneyê derket. Ew ku li wê gavê li derva du komên merivan li nava tarî bara êvarê rastî hevdu hatin. Yek ji girtinê anîbûn wê derê wekî berdin, lê yê din jî teze ji gund anîbûn wê derê wekî bibin kela hesinî bigirin. Her du koman hevdu dîtin, hevdu nas kirin. Di dilê xwe de jî hev re tiştek gotin û bi deqekî de destê wan hevdu kirin. Me her tişt bi çavên xwe dît. Heciyê Cindî.